Ji navenda nûçeyên Orient Newsê var baş temaşevanê hêja û destpêka bultena me da ser nûçe. Li Kobanê şer didome û şervanên Kurd ber bi pêş ve diçin û berpirsên kantonê tekez dikin ku ew ê beşekî ji bajêr bikin kevnarxane. Parlamentoya Kurdistanê diragihîne ku çareserkirina krîza Kurdî li Tirkiyê wê têkiliyên Kurdistanê bi Tirkiyê re baş bike. Hikûmeta Tirkî pêşkêşkirina filimekî Kurdî di festivala filiman de napejirîne. Li Kobanê hêzên Kurdî ragihandin ku operasyona ku li Rojhilatê Kobanê beriya heft rojan dest pê kiribû bi dawî hat û di encamê de neh gund hatin rêzgarkirin. Ji aliyê xwe ve Navenda Çapemeniya YPG û di daxuyaniyekê de ragihand ku gundên Xerabişk, Çelebiyê, Tolik, Gutilmik, Metîn hatin rêzgarkirin. Hevdem û di berdewamiya daxuyaniya YPG'ê de hate diyarkirin ku di encama şer û pevçûnan de kêmanî 31 çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Li Rojhilatî Kobanê li bajarê Çelebiyê û di encama teqandina mayînekê de welatiyekî jiyana xwe ji dest da. Her wiha û li gorî avahiyan ku Hemed Îbrahîm Hemo yê ji gundê Çelebiyê û di dema ku ew derbasî mala xwe dibû mayîn teqiya û wî di encama de jiyana xwe ji dest da. Hêjayê bibîrxistinê ye ku di encama teqandina mayînan de derdora 40 kesên sivîl li Kobanê û li gundewarê wê jiyana xwe ji dest dane. Endamê Komîteya Herêma Cezîrê ya Piştgiriya Kobanê Mihemed Îsa Fatma got ku ew ê ji bo piştgiriya Kobanê ji Herêma Cezîrê jî konferansekê li dar bixin û piştre jî tevlî konferansa ku wê li Amedê li dar bikeve bibin. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Kantona Cezîrê di civîna xwe ya yanzî Nîsanê de ji bo piştgiriya projeya ji nû avakirina Kobanê komîteyek ava kir. Piştî avakirina komîteyê dest bi xebatên wê kirin. Endamê Komîteya Herêma Cezîrê ya Piştgiriya Kobanê da zanîn ku komîteya wan ji şeş kesan pêk tê, ji wan pênc ji Encûmena Rêvebir û yek jî ji Encûmena Zagonsaz in. Hikûmeta Kantona Kobanê hîn biryarên xwe yên wê deverê û navçeyên Kobaniyê bikin kevnarxane neragihandiye. Çavkaniyekî ji Kobanê dan diyarkirin ku nişteciyên bajêr ne razî ne ku mal û erdên wan bibin kevnarxane û ragihand ku Kobanî heta hatiye rêzgarkirin da ku ew vegerin malên xwe û ne ji bo ew bibe kevnarxane. Ji aliyê xwe ve berpirsên kantona Kobanê ragihandin ku ew ê nerxên malên wan ê nişteciyan bidin wan lê xwediyên wan malan ji alavên ragihandinê re diyar kirin Ku hikûmeta kantonê ji pirsiyariyên xwe an ji berpirsiyariyên xwe direve. Piştî vegera welatiyên Kobanî bû mal û warên xwe lê ew niha rastî metirsiyeke tendirustî hatin û bi taybet ava gemarî li ser vê babetê me ev rapor ji we re amade kiriye em bi hev re temaşe bikin. Êrîşa ku DAIŞ'ê bi ser bajarê Kobanê de kiribû wêraneke mezin xist bingeha bajêr de û bi sedema şer û pevçûnên ku li bajarê Kobanê û gundewarê wê diqewimîn, kevir li ser kevir nemabû û di encama vî şerî de gelek pirsgirêk li pêşiya welatiyan de bê çare mane û pirsgirêka herî mezin ew e ku nexweşî belav bibe û nexasim em dikevin demsala havînê de û gelek tirs heye ji nexweşiyên pîs ku di demeke biçûk de belav bibe. Ji aliyekî dive sedemne din jî hene. Ku hîn gelek term di bin wêranê de mane û bi wê sedemê nexweşiyên kolera û lîşmanya belav bibe. Di heman babetê de hin bijîşkên Kobanê didin zanîn ku tirs heye di havîna bê de gelek nexweşiyên din jî belav bibin ji ber kêmbûna alavên tenduristî û zehmetiyên peydebûna derman. Li aliyekê din tunebûna nexweşxaniyên ku têra welatiyan bikin tune ne. Li gorî raporên taybet di warê tenduristiyê de gemar dibe sedema herî mezin di warê belavbûna nexweşiyan de û bi taybet ava vexwarinê û li ser vê yekê hin hewldan heye ku amûrên avê derbasî bajar bibin da ku ava vexwarinê pak bibe, piştî ku DAIŞ'ê gelek ember û sarincên avê topbaran kirin. Tê çavrêkirin ku bijîşkên bajarê Kobanê wê desteyeke tenduristiyê ava bikin, lê ta niha tu kar ber çav tune ye. Li hember girtina deriyê Tirkiyê û tunebûna workshopên beyanî li hundirî bajarê Kobanê, dimînê tirsa belavbûna nexweşiyan metirsiya herî mezin piştî metirsiya DAIŞ'ê. Lê tanha ti çare an alîkarî li ser rûbirûkirina nexweşiyan li bajarê Kobanê nehatiye peydekirin. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê li ser mijara tendirustiyê li bajarê Kobanê em niha berê xwe bidin Urfa û ji wê derê Doktor Bextiyar Hesen bijîşk li gel me ye. Doktor Bextiyar tu bi xêr hatî vê bultenê di destpêkê de ava gemarî û kolanên gemarî li Kobanê gelek nexweşiyan belav dikin li ser vê yekê tu çi karî şîretan li welatiyên Kobanê ên ku vedigerine Kobanê bikî? Bi rastî serî de spas ji bo we û ji bo vê babeta girîng. Bi xêr hatî. Bi rastî metirsiyeke gelekî mezin heye di derbarê lawazkirina avê û tinebûna pêdiviyên jiyanê li Kobanê li piştî ev şerê ku qewimî di şeş mehên dawiyê de li Kobanê. Belê. Her wiha heta vê gavê jî ti plan û dezgehên durist peyda nebûne ji bo ku bi awakî rêxistî ku em dikaribin vê pirsgirêkan çareser bikin. Tiştekî tenê baş e ku di vê demê de demsal sar e. Heta vê gavê hîn ew bandora nîgatîv cewad ewan hîn nebûye. Lê di pêşerojê de mixabin em li rastî pir pirsgirêk û probleman rast bûn. Belê Doktor Bextiyar te behsa demsala zivistanê kir. Niha zivistan e belkî hinkî nexweşî belav nebin wek ku li havînê belav dibin. Li ser vê yekê çi plan li ba we hene tê zanîn jî ku berî demekê we komîteyek ji bo ji nû avakirina Kobanê ava kir. Belê. Me komîtek ava kir, komîta rê rêavakirina Kobanê, ew jî komîtek ji ji kesayetiyên xelkên Kobanê ê teknoqrat û şehadatên akademî ne. Lê mixabin heta vê gavê hîn di pratîkê de me tiştek bi kar naniye. Her wiha bangê me hebûn ji ewlekariya Kobanê û ji rêveberiya demkî re li hundirê Kobanê û li li ENKS'ê jî banga banga me hebû, me ji wan re bang kirin û name û û peyamê xwe şandin û planên xwe diyar kirin. Lê mixabin heta vê gavê hîn tiştekî bi dest di pratîkê de li erdê Kobanê hîn nekiriye. Belê Doktor Bextiyar li vê derê dixwazim ji te pirs kim hinkî çûna hatina te li gelê Tirkiyê çalak e gelo hûn wek Komîteya Ji Nû Avakirina Kobanê û Komîteya Tenduristî bi taybet di destê te de ye gelo ti têkiliyên we bi hikûmet û rayedarên Tirkiyê re hene da ku alîkariyên we bikin an tin amûrên tenduristî pêşkêşî we bikin? Wek ku me anî ziman heta vê gavê tenê mayê em bên di ne di pratîkê de ne, têkilî ne, têkiliyên em bên tiştên formal û fêrmî ne yanî ê bi dayîn û standin û li asta peyama ne. Lê tiştek di pratîkê de heta vê gavê soz hene, rêxistin û hêzên navdewletî û heta di belediyên li Tirkiyeyê soz didin lê heta vê gavê di pratîkê de me hîn tiştek bi kar naniye. Belê ji bajarê Ewropa ji Bakurê Kurdistanê Doktor Bextiyar Hesen gelek spas bo beşdariya we. Duh li bajarê Amûdê nûnerên 21 rêxistinên civaka sivîl li herêma Cezîrê li gel Komîsera Bilind ya Hilbijartinan civiyan û bi hazirbûna Seroketiya Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê di rapora Cûdî an Ciwan Îbrahîm Ciwan Kurdî de beşdariyên bîtir em temaşe bikin. Derbarî hilbijartinên dawî li Kantona Cizîrê, li Meclisa Zagonsaz ya Kantonê şandeya 21 rêxistinên civaka sivîl li gel Komîseriya Hilbijartinan û Encûmena Zagonsaz civiyan. Her wiha şandeyê encamên lîkolînên xwe yên kampaniya hilbijartinê pêşkêşî meclisê kirin. Îro em hatine civata me bi meclisê re ye. Em wa întîqadata û întîqadatê min ê ser qanûnê em me da dest wa. Henaka liqa gelkî îcabî bû bi wa re û mutefeal in bi mewdû re û hêvî in û dawiya wê encam in berçav derkevin ji cemaat. Di civînê de gelek guftûgo li ser guhertina hin yaseyên hilbijartinan çêbû. Herwiha wê deriyê lîkolînê vekirî be ta ku bigihên encamên xwe û di dawiya civînê de her du aliyan kongireke çapemeniyê li dar xistin. Bo ku em çanda hilbijartinê belav bikin û her wiha em fişarekê bikin yanî em dextekê bikin dexteke îcabî, erênî ji bo em karibin çend zagona biguherin. Karê me dawî di vê di vê kampînê de ew bû ku em werin şandekê ji Desteya Bilindî Hilbijartinê û dest şanda Encûmena Zagonsazan bibînin. Em îro civîna me gelek xalê va saziyên civakî sivîl qedimandin. Ji wan xalan jî belkî gelek nêrînê me jî li ser hebûn ji ber tecrîba me ya şaredarî dîtî. Ev xalê niqatê behsê kirîn me berî niha jî nîqaş kiribû. Wek Meclisa Zagonsaz bi hemû mulahezatê anîn, rexnê anîn, îstibiyana çêkirîn em ê wan hemû berçav bigirin û em ti cara deriyê me ji saziya civakî sivîl negirtiye û her û her vekiriye. Ev nîqatê he hemû jî komîtê me yê Meclisa Zagonsaz 13 lijne hene. Her lijnekî muxtese bi meslekekî muheded. Em dikarin wa wa îqtîrahatê qedimandîn em ê teslîmê lijna xwe ya muxtez bikin, ew jî nîqaş bikin û bigihin siyaxetekî dawî wê erd bikin di meclisê de ku ji bo ku bibe tedîlekî nîhaî ji qanûnê me re. Gelek lîkolîn heroha kar li ser fêrkirina maf û yasayên hilbijartinan dibin. Lê ta niha aliyeke sereke ku ew e enekesê dûrî her tiştî ye, gelo wê ta kengî dûr û bêpar bimîne? Ciwanil Kurdî Orient News, Amûdê. Di axaftineke de li gel alavên ragihandinê endamê nivîsgeha siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûrî Ehmed Silêman ragihand ku bi armanca çalakirina rêkeftina Duhokê saziya Karingî ya Aşîtiyê ya Swîsrî vexwendinek ji Enekesê û Tevdemê re şandiye. Hevdem û li gorî Silêman ku hevdîtinên wan li Cinêfê li ser doza Kurdî li Sûriyê rawestin û girîngiya parastina civaka sivîl hate gengeşekirin. Her wiha û li gorî jêderekî ji Swîsrayê ku şandeyê Enekese ji Siûd El Melle, Tahir Sifûk û Ehmed Silêman pêk hat. Belê temaşevanên hêja niha cem berê xwe bidin Cinêfê li Swîsre û ji wê derê endamê nivîsgeha siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverû Birêz Ehmed Silêman li gel me ye. Birêz Ehmed tu bi xêr hatî vê bultenê gelo vexwendin ji we re hatiye ji aliyê Swîsra ve. Piştî Herêma Kurdistanê pirsgirêkên enekese û tev deme çûne Ewropa. Birêz Ehmed? Xuya ye ku hinkî pirsgirêkên teknîkî hene telefona me hinkî ne amade ye birêz Ehmed? Belê xuya ye ku deng nate bihîstin em ê bultena xwe berdewam bikin. Li ser mijara Serokatiya Herêma Kurdistanê îro Parlamentoya Kurdistanê daxuyaniyek weşand û tê de hate gotin ku Mesûd Barzanî dê li ser desthilatdariyê bimîne heta du salên din. Mesûd Barzanî ji sala 2005 an ve Serokê Herêma Kurdistana Iraqê ye û di bîstê Tebaxê de dema serokatiya wî bi dawî dibe. Li gorî biryara nû ya Parlamentoya Herêma Kurdistanê Barzanî wê du salên din jî serokatiyê bike. Mesûd Barzanî Serokê Partiya Demokrata a Kurdistanê PDK ye. Her wiha Yekîtiya Niştîmanî ya Kurdistanî YNK û Tevgera Goran partiyên herî xurt li piştî PDK'ê ne. Bi awayekî erênî li dirêjkirina dema serokatiya Barzanî dinêrin lê hin şert û merc datînin û li gorî agahiyên ku her du partî dixwazin encûmena serokê herêmê hilbijêrin û ji bo vê yekê jî ew dixwazin ku di destûra bingehîn a herêmê de guhertin werin kirin. Barzanî cara yekemîn di sala 2005 an de bi destê encûmenê ji bo çar salan hatibû hilbijartin û di sala 2009 de jî bi referandûma cara duyem ji bo serokatiya herêmê hatibû hilbijartin. Heyama duyem a serokatiya Barzanî di sala 2013 de bi dawî dibû û dema wî bi destûra encûmenê heta tebaxê 2015 de hatibû dirêjkirin. Li gorî hin çavdêran ku tevgera Goran di wê demê de bertek nîşan dabû ku dema serokatiyê tê dirêjkirin lê niha ji ber ku tevgera Goran û partiyên din li gel hev in û ji ber tundiya DAIŞ'ê û rewşa aborî erênî li serokatiya Barzanî dinêrin. Belê temaşevan hêja careke din em hewl bikin ku em herine Swîsre û li bajarê Cinîfê li gel me ye Birêz Ehmed Silêman berpirs an endamê nivîsgeha siyasî ya Partiya Pêşverû li gel me ye Birêz Ehmed tu dengê me dibîsî? Belê kerem kê dengê Tu bi xêr hatî tu bi xêr hatî vê bultenê Birêz Ehmed me dixwast ji te pirs kim vexwendin ji Ewropa ji we re hatiye piştî Hewlêrê Pirsgirêk û nakokiyên enekese û tev deme çûne Ewropa. Belê. Birêz Ehmed. Alo. Birêz Ehmed tu dengê me dibîsî? Ana dengê te dibîzim, ana deng tê min, kerem ke. Belê, belê, baş ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikime. Min got vexwendin hîro ji we re hatiye. Ji aliyên Ewropî ve gelo piştî Herêma Kurdistanê nakokiyên tev dema û enekese çûne Ewropa? Belê ew yanî mehedek bi navê Mehed yanî Edîmoqratiyê we Teqedim li vê dekê karê wê di wî alî de yî pisporê gi di nav de û ew ê gog yanî gilcîkî nakokî hebe muşkilat hebe cê gi cê xîlaf û ew ewana tevlê divên çawa alîkariya wan bikin di nav wan de tewesutê bikin gi wan bigîne hevdû. Ewana jî beriya demekê bi Bi PYD'ê re jî rûniştin kirine û anha bi me re jî rûniştin. Hêviya wan, dîtina wan gelekî giring e. Firsetek yanî dîrokî li pêşiya Kurd heye û ew firset jî bi bêtir ava dibe ku gava yekîtiya mewqifê Kurdî bê avakirin. Di wî alî de xwestin ku em her du alî ten dîsa jî wan danûstandinê xwe li hev vegerin li ser bingeha rêkeftina Dihokê em çi karin bi hev dû re bikin di wî alî de. Bi rastî yanî danûstandin ew cihê girîngiyek mezin e û cem me jî ji bo berjewendiyê miletê xwe me rokê jî xwe ji ber nedaye alî. Wilo jî me dîtinê xwe li ser van danûstandinan ji wa re bi zelalî ji wa re got. Yanî cihê muşkileyî û cihê kêmaniyê û cihê ew ê li ku disekine me dîtinê xwe ji wa re zelal kirin. Lê me got em gelek zehmet e jî ku em karibin wilo bi hev dû re bidin û bistînin tev girîngiya wê. Û em ti carî xwe ji ber nadin alî jî bes bê ku gi tiştek li pêş bê avakirin wê gelek zehmet bike em karibin dîsa baweriya miletê xwe bi wan danûstendina bikin. Hinek tiştên xwestin ku em bikin îca ew anha li aliyê din danûstendinê dikin li gor wê jî gerek sozekî di eyar bibe ku em bi her du alî bi hev Belê birêz Ehmed min dixwest ji vê derê hinek hûrguliyên din ji te werbigirim gelo ti hevdîtin di navbera we û TEV-DEMê de li Ewropa çêbûne? Di nav me û kê de? Tev demê de. Na, di nav ew ne hazir bûn di vê civatê tenê yanî hinek partî ji Encumena Niştimanî Kurdî tenê hazir bûn. Belê. Ji alî wa di kes hazir tune bû. Di nêrîna te de birêz Ehmed heger ku tev deme Birêz Ehmed heger ku tev deme ne amade bê û ne beşdar bê li Cinêfê wê kongreya Dihokê an lihevkirina Dihokê wê çawa careke din çalak bibe? Ê ew li cem wan dibînin wek dibînin dibêjin bi hazirbûna terefekî din ê sisiya û ew xwe didin pêş di vî alî de ew kesên ku ev mehed bi xwe xwe dide pêş dixwazi ki yanî hazir bi di wan danûstendina de û alîkariyê bike çilo em karibin wan pirsgirêkê xwe bi hevdû re çareser bikin. Belê. Birêz Ehmed min dixwest pirsa xwe yê dawiyê ji te bikim gelo di rojên pê de jî çi plan li pê we hene wene hîn li Ewropa dirêj bikin Çi hevdîtin an çi kar li pêş we heye? Ew yanî em li hêviya ew danûstendina ge yanî ev cemaet bi hevalên PYD'ê bikin û em bi hêvî ne hevalên PYD'ê jî bi girîngiya vê merheleyê baş pê bihisin. Her wiha jî bi xetera wê li ser Kurd pê bihisin. Karibin alîkar bin ge ev kesê ku dixwazin alîkariya me bikin û kesên bi rastî jî pispor in, rolek mezin di van meşakil û nakokiyê li deverên di çêbûne baş alîkarî di wêna dikirine û ew jî ne bê pişt in. Ji bo wêna jî wexta ku cîhetek navdewletî tê dixwaze wê alîkariyê bike ku me bigihîne hevdu, em bi hêvî ne ku ev hevalana jî cewabek erênî li cem wan hebe, bibe alîkar, em dîsa karibin wê yekrêziya xwe ava bikin lê li ser bingehekê Bawerî tê de hebe li ser bingehekê ku em ji hêvî bin ku ew wê meselê em bi ser bixin. Ne wek em bên li cem hevdu rûnên û me do li Dihokê û li Hewlêrê û her wiha jî li hundirê Sûriyeyê em ji vin tiştek bi ser nakeve. Bê ku bi ser bikeve gelek zehmetî ye. Ew dîtina ku her yek bi tena xwe karib bike gelek zehmetiyê wê hene em bi hêvî ne ku ew alîkarî bibe û em li bende bersiva wan in ku wê çi ji me re bibêjin li gor wê wê eyar bibe demek din ku em karibin hevdu bibînin. Belê. Ji bajarê Cinêfê ji welatê Swîsra Ehmed Silêman endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverû gelek spas. Serokê Herêma Kurdistanê serpereştiya civîna her du nivîsgehên Partî Demokratî Kurdistan PDK û Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanî YNK kir. Di civînê de behsa rewşa niha ya Iraqê û Herêma Kurdistanê û serkeftinên hêzên pêşmerge hate kirin û rola qurbaniyên hêzên pêşmerge bilind hate nerxandin. Her wiha li ser destkeftiyên gelên Kurdistanê encamên yekrêziyê û yekhelwestiyê aliyên siyasî hate tekezkirin. Parlamentoya Hungarya duh bi rûnişkandina xwe da û bi dengê 137 parlamenteran razî bû li ser şandina 150 leşgerên welatên xwe bo Kurdistanê û ew jî wek piştevaniyek li dijî DAIŞ'ê. Piştî wê dengdanê Wezareta Derve ya Hungarya ragihand ku rêxistina DAIŞ'ê gefa li ser hemû cîhanê pêwîst e ew gef bi cidî were dîtin. Wezareta Derve behsa dema şandina wan leşgeran nekir Lê biryara niha rayedarên wê welatî guhêtibin ku ew leşger dê naverasta meha Hizêranê de bigihêjin Herêma Kurdistanê û dibe heta dawiya sala 2017 bimînin. Parlamentoya Herêma Kurdistanê ragihand ku çareseriya doza Kurdî li Tirkiyê wê bandoreke baş li ser têkiliyên hikûmeta Tirkî û ya Herêma Kurdistanê bike. Her wiha Serokê Parlamentoya Herêma Kurdistanê Yûsif Mihemed da diyarkirin ku Herêma Kurdistanê hewl dide ku têkîliyan li gel welatên herêmî ava bike û bi taybet bi Tirkiye û Îranê re. Li Stenbolê berpirsê Festîvala Filman ragihandin ku ew ê çalakiyên xwe yên sala 2015 birawestînin û ev yek bi sedema nakokiyan di navbera wan û hikûmeta Tirkî de ku hikûmeta Tirkî pêşkêşkirina filmekî Kurdî nepejirand. Di heman mijarê de hejmarek ji derhêner û aktîrên sînemayî dan diyarkirin ku eger Tirkiye van kiryaran berdewam bike ew ê xwe ji festîvalê vekişînin. Her wiha derbarî vê yekê 23 derhênerên filmên xwe yên ji vê festîvalê vekişandine. Cîgerê Serokê Koma HDP ya Parlamentoya Tirkî û endamê Şandeya Îmralî Îdrîs Balkon diyar kir ku eger HDP di bin bendavê de bimîne akp dê şerê bide destpêkirin. Baldokan li bajarê Cewlke di civînekê de li gel welatiyan balkişande ser pêvajoya çareseriyê û da zanîn ku hikûmeta AKP'ê biryara şer girt û wiha axifî, Pêvajoya çareseriyê di siya Birêz Abdullah Ocalan de berdewam dike. Hikûmeta AKP'ê di civîna xwe ya dawiyê 13 saetan berdewam kir û biryara şert girt. Belê temaşevanên hêja bultena me berdewam e lê piştî navberek. Gelê Êzîdî cejna Çarşema Sor vedijîne. Hemî alavên ragihandinê de. Di riya hemî alavên ragihandinê de em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanê Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksîm El Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Li Kobanê şer didome û şervanên Kurd bi pêş ve diçin û berpirsên kantonê tekez dikin ku ew ê beşekî ji bajêr bikin kevnarxane. Parlamentoya Kurdistanê diragihîne ku çareserkirina krîza Kurdî li Tirkiyê wê têkiliyên wan li gel Tirkiyê baş bike. Hikûmeta Tirkî pêşkêşkirina filimekî Kurdî di festivala filiman de napejirîne. Dubare silav. Bi helkefta cejna Çarşema Sor Kurdên Êzidî ku îsal dikeve panzî Nîsanê de, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berezanî di peyamekê de ev cejn li hemû Kurdên Êzidî pîroz kir. Berezanî di peyama xwe de ragihand ku Êzidî beşek ji gelê Kurdistanê ne, her wiha Berezanî tekez kir ku xwîna şehîdên peyamake zelal e û ku ti tewlik nakevin Kurdên Êzidî ji Kurdistanê venaqetînin. Li bajarê Efrînê û bi boneya Cejna Çarşema Sor Komîteya Êzîdiyan civînek li dar xistin û çend gotin xwendin. Civîn bi beşdariya 80 kesên Êzîdî li dar ket û tê de Bedrî Şimo Serokê Komîteya Êzîdiyan ji Orient News re diyar kir ku ji ber bobeleta Şengalê îsal şahî li dar neketin. Kurdistanê têne meşandin. Va dijminê hovane ê ku bi navî DAIŞ îro em dibînin vê şahiyê bi vî rengî derbas bikin, yanî em naxwazin. Îsal di 15 Nîsanê de Êzîdiyên cejnên Cejna Çarşema Sor vedijînin û di wê rojê de kultura olî û civîkî bi bîr tînin. Di rapora Ciwanê li Kurdî de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Destpêka buharê destpêkeke nû ye ji jiyanê re li cem Kurdên Êzîdî. Ku li gorî rojnameya Rojhilatî heyva Nîsanê heyva şîniyê ye. Her wiha nabe Êzîdî di vê heyvê de bizewice û nabe erdê cot bike. Hêjaye gotinê ku li gorî dilbaweriya Êzîdiyan di Nîsanê de Mîr Tawus daket erdê û jiyanê dest pê kir. Yekî ji xwe bigire em salê a niha digirim. Neh rojiya digirim. Te dî şexsa re ye ha. Ji Xocê Xizir re yê, ji Rêberê Riya re yê, ji Tawisî Melek re yê, ji Hol Hola Siltanê zî Tawisî Melek. Hêjaye gotinê ku tevaya cejn û ahengên Êzîdiyan di Nîsanê de ye. Wek cejna Xidir Ilyas, cejna Çarşema Sor, bêguman Êzîdiyên Sûrî jî para xwe ji zilm û bindestiya rejîma Esed xwarin. Her wiha ola Êzîdî li Sûriyê qedexe bû. Bo Êzdî bêtir bi bi xwezayê v girêdayî ne. Tu bibînê cejnê Êzdiya tevayî giş bi xwezayê v girêdayî. Di berê de lê berî şoreşê de wek ku em dizanin tade pir li Êzdiya hatibû. Ji hêla Sûrî û hiqûqê wan tune bûn, mafê wan tune bûn. Ew cemed cemeda xurt dihere. Bêtir şînkayî nih. Wek dibê çê dibe û erd kesk dibe di vî hawî de. Ew cemeda dihere wek me ji we re got. Tê zanîn ku Kurdên Êzîdî li Sûriyê hebûna wan li gundewarê Amûdê, Hesekê, Girkêlegê her wiha Efrînê belav dibin. Heyva Nîsanê li cem Kurdên Êzîdî destpêka saleke nû û jiyaneke nû ye, lê rewşa dawî û metirsîn ji êrîşên DAIŞ'ê hişt ku beşeke mezin ji Êzidiyên Sûrî berê xwe bidin Ewropa. Ciwan li Kurdî Orient News, Gundewarê Amûdê. Belê temaşevan hêja ji bo rawestandinê li ser cejna Çarşema Sor aniha li gel me ye Bekir Cehfer, endamê Encûmena Êzidiyên Sûrî ji bajarê Berlînê ji Elmanya. Birêz Bekir tu bi xêr hatî vê bultenê cejna Çarşema Sor li te û Êzidiyan tevahî pîroz be. Bi vê boneyê çi merasîm û çi kulturî têne lidarketin? Ser çava ehlen we sehlen. Em jî ez jî cejna Çarşema Sor, cejna Êzidî li hemû gelê Kurd ez pîroz dikim. Ji ber ku ev cejn ya ne ya Êzidiya tenê ya hemû Kurda li tevayê Kurdistanê. Û em jî bi vê cejnê gelek ev cejnek zor pêwîst e û cejnek pîrozî ye. Ev cejne cejna Tawisê Melek e, cejna Êzdî ya teva mezin e. Em dibînin ev cejn hîro sersala Êzdî ye, sersala Kurdî ye yê kevn. Em baweriyekê de ne belkî ev cejn û cejna Nêrozê eyn her du jî yek bin. Lê di baweriya me Êzdiya de di di mîtolojiya Êzdiya kevn de cejna Çarşema Sor, cejna xemlandina erd û ezman e. Îro wek rojekî pîroz, roja. Gor Tawisî Melek dadikeve îro erd ew dibe dixemile yan jî nav lê dibe ke guhratina erdê bi bi nûrê bi şewqa nûrê nûra Tawisî Melek. Belê. Birêz Bekir çê tê zanîn ku di demên dawî de di vê sala çûyî de jî Olaya Êzidiyan rastî gelek tengeyan in çi ji aliyê leşgerî ji aliyê DAIŞ'ê ve çi ji aliyê siyasî ve jî li Rojhilata Navîn bûne wek lîskekê di nav hêzên xurt de. Li ser vê yekê hûn jî li Ewropa dijîn û hûn jî encûmeneke we heye we çi xebat çêkiriye da ku hûn vê olê biparêzin û neme tuneyî? Mamosteyê Delal, îro Êzdî wekî hûn zanin, wekî hemû kes zane ti tenzîma Êzdiya, ti partiyê Êzdiya ger Êzdiya temsîl kin di nava Kurda de, di nava Sûriyê de tune. Heta rojê hîro te dî Kurd Êzdiyê me belengaz in. Yanî xwedî ehlê selametê ne. Ti carî Êzdî nebûye Nebûye di rêya siyasî nebûye kelem ji kesî re. Ê ji ber wê tiştî ez dihêrim îro dibû salek du sal bi kaxeza êzdiya baş hirik dilîzin. Dixwazin ew mesela êzdiya bikin bikin progrende ji xwe re. Yani tiştkî ji êzdiya bikin êzdiya tineyî bikin. Êzdiya îro em dinêrin êzdî ketine qerbûnê yani edi tenezul îro piraniya êzdiya li Ewropa hewe. Û tedî çi êzdî hevdê temam bike. Êzdî Iraqê jî û êzdî Sûriyê jî bi kultur, bi adet, bi teqalîd, bi îman, bi tarîx em êzdî xwe bi xwe hevdê temam dikin. Yanî coxrafiyên û tarîxiyên jî. Ji ber wê ez dibîm îro li Ewropa tiştê ku em karin bikin em kanibin êzdiya biparêzin wek heyî, wek hev êzdiyê ku niha dixuyê li welêt, wek hev êzdiyê em em gerek desta Çi tradîsyona êzdiya nedin. Em dest vîstêlûca êzdiya nedin. Yani êzdî tedî ew hêvanê Kurdistanê kevnar ê tevî kevnar êzdî ne. Û Kurdê esîl me berî niha got êzdî ne û ê ezdî esîl jî Kurd e. Ji ber wê em îro cejna me cejna Kurda ye, cejna êzdiya ye. Belê birêz Bekir li vê derê min dixwast ji te nas bikim tu jî demeke li Ewropa dimînî. Gelo civaka Ewropî çawa li Êzîdiyan dinêrin, têkiliyên we bi wan re çawa ne? Gava ku hûn va merasîman û va cejnan li dar dixînin ewna li ser vê yekê çawa qebûl dikin? Bi Ewropa nezra Ewropa di hundir qanûnekê de. Ewropa gelê Ewropa wek me atîfe însanî û filan vêvan hindik e. Ewropa îro li Êzdiya dinêre ke beşe beşekî civakî dinêre bindest in. Êdî ê ku rind gihîştiye di hundir Almanya di hundir Ewropa de ê ku Êzdiya bi nêzîk nas dike zane çi rengî Êzdî cefa dîne di carkî yan carekî di di warê netewî de û carekî di warê olî de. Li Sûriyê bûye li teva bi tehdîdên Sûriyê, Sûriyê pirtirî ew der û berî niha te dî wexta û berî 2003 li Iraqê hîn jî êzdî. Ji ber wê Ewropa pir wilayetê Ewropî hene be bi rehm wekî dibin ew li êzdiya wilo dinêrin yanî ne bi şeklekî qanûnî. Wek Kurd in yanî Êzdî jî Kurd in kerem. Belê birêz Bekir Cehfer careke dinê çarşema sor li we pîroz be endamê Encûmena Êzîdiyan ku tu ji paytexta Elmanyê li gel me bû gelek spas. Zor spas. Saet xweş. Hewledanên nû dibin bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi beşdariya Îranê. Netewên Yekgirtî ragihand ku şandeya wê bi seroketiya Steven Dimitrosa dê hevdîtinan bi hîn layanên Sûrî û hîn welatên derdora Sûriyê re bike bo hêzkirina geştaneke nû ji guftugoyên aşîtiyê li gorî raporekê ku ajansa Reuters belav kiriye. Axêverê Netewên Yekbûyî Ehmed Fewzî li civaka ragihand ku de Mistura gelekî mijûl e bi gengeşekirina mijara aşîtiyê li Sûriyê ya ku bingeha wê Hevpeymana Cinêfe ye ya ku di Tîrmeha 2014 de hatibû îmzekirin ku rêyekê ji aşîtî û veguhestina siyasî re dabînin lê ew hatibû rûxandin û pêk nehat. Ji aliyê xwe ve jî derekî ji Netewên Yekbûyî ragihand ku Êran di van guftugoyan de dê beşdar be lê li gorî jêderekî din nexwest navê xwe eşkere bike ku Êran nehatiye veguhestin. Û ji bo berpirsa beşdarbûna Îranê Steven Dujarric axêverê Netewên Yekbûyî wisa bersev da, Pir girîng e ku hemû layanên xwedî bandor li ser rewşa şer li Sûriyê di van guftugoyan de beşdar bibin. Li Helebê hîn cêderên meydanî ragihandin ku firokeyên rejîmê taxên Bab El Nasr, El Ensarî, Cibêlê, Sukerî û El Ferdûs bi bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek kesên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmarek.